guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murad felsefeya İslamê de me ji Elkindî dest pê kiribû ku wek filozofê ewilî dihat qebûlkirin di felsefa İslamê de. Me sê bername jî li ser Elkindî amade kiribûn. Niha em ê qala kîjan filozofî bikin an kîjan mijarê, behsa kîjan mijarê bikin. Belê sezgîn wektê jî got Elkindî di felsefa İslamê de wek filozofê ewilî tê qebûl kirin. Berî Elkindî jî xebat û nîqaşên felsefî hebûn. Lê piranî li ser kelamê bûn. Bi Elkindî re di felsefeya İslamê de rê li ber rasyonalîteyê vebû û felsefe bi rêk û pêk baweyekî sîstematîk di nav pergalekî de dest pê kir. Loma wek filozofê ewilî tê qebûl kirin di felsefeya İslamê de. Di bernameyên berê de me qala wana kiribû. İja piştî Elkindî eger destûra cenabê te jî hebe divê bernameyê de em qala razî bikin. Ebu Bekir Er-Razî. Razî. Baş wê çaxê em wek her car em ji jiyana wî dest pê bikin. Dikarin ser jiyana razî hinekî agahî bidî me Murat. Kengî li ku jiyayê li ser kîjan beşan xebitiye kerem bikin. Keremdar be. Razî wek min got wek Ebu Bekir Er-Razî jî tê zanîn û li Ewropayê di çavkaniyan de wek Razes hatiye bilêvkirin. Di sala 1865 de li Îranê li bajarê Reyê çêbûye. Gava em di xebatê wî dinêrin em dibînin ku Razî li ser gelek beşan xebitiye. Felsefe, simya, kimya, mantık, gramer, li ser müzikê xebitiye. Dibêjin demekê ji bo debara xwe bike wek zêrkarî kiriye. Lê di nav van beşan de yani van beşê min got li aliyekî di nav van beşan de bi taybetî beşeke derdkeve pêş. Ew jî hekîmtiye, tibbe. Li ser tibbê xebatên wî pir girîng hene. Doktorekî serkeftiye li bajarê nexweşxaneya Reyê, li nexweşxaneya Bexdayê, li van bajarê mezin li nexweşxaneyê wan sertabîbtî kiriye. Berhemên li ser tibbê nivîsîne bi sed salan di tibbê de van berheman wek çavkaniyên sereke hatine qebûl kirin û ne tenê li Rojhilatê. Li Ewropayê jî berhemên wî hatine wergerandine latînî û li zanîngehan li zanîngehên Ewropayê wek perçeyek müfredatê dane xwendinê. Di nav xebatên wî yên ser tibbê de xebateke balkêşî heye ez dixwazim qal bikim li ser etîka tibbê xebitiye, li ser ahlaqa tibbê xebitiye. Tedî niha gava ji li zanîngehê ji beşa tibbê mezûn dibin sonda Hipokrat dixwin dibêjin ez ê di doktoriyê de viya bikim viya nekim. Ser etîkê son dixwin. Belê li ser etîkê û li ser tevgerên doktoriyê. Razî di sed sala neha de li ser etîka tibbê xebitiye. û di karê doktoriyê de hinek xalên girîng diyar kiriye. Wek mînak nexweşiyan ji hev cuda kiriye. Nexweşiyên dikarin bên tedavî kirin û neyên nikarin bên tedavî kirin. Mesela nexweşiyên pençeşêr û cüzam wê demê nexweşiyên giran bûn û gava pêş diketin tedawiya wan zehmet dibû. Razî dibêje ji ber ku van nexweşiyan nayên tedavî kirin divê em doktora sûcdar nekin. Dîsa ji bo doktora dibêje armanca me doktora başiye, başkirin e û divê em viya vê başiyê ji dijminên xwe re jî bixwazin. Yani divê kesê li ber destê me dijminê me bê jî divê em tedavî bikin. Divê çarçoveyê de dîsa li ser ilac û dermanan dibêje xwedê li doktoran hazirkirina dermanên kujer qedexe kiriye. Yani gere doktor dermanên bo kuştina mirovan çê nekin, dermanên zirarê bidin mirova hazir nekin.
gere armanca wan tenê başî be û başkirina mirovan be. Te got di nav xebatê wî de tip pir derdkeve pêş lê min ew qas jî texmîn nedikir li ser tibê gelek xebatên girîng kirine li nexweşxaneyan ser tabîbtê kiriye berhemên wê ser tibê li zanîngehên Ewropayê hatine xwendin di nav ew qas xebatên tibê de veya merak dikin felsefe çawa cêgirtî yanî razî di nav tib û felsefeyê de li hevanîneke çê kiriye gelo yan wan her do disiplinan wek du beşên cuda dîtiye. Ji bo xebatên wî yên li ser tib û felsefeyê yanî em karin bêjin ku razî tib û felsefeyê bi sînoreke xurt ji hev veneqetandiye. Wek mînak miqala etîka tibê kirtedî yanî doktor di karê xwe de divê çi bikin û çi nekin. Ev mesela etikê koka xwe ji felsefe Yunan antîk digire. Yani etik emzanın beşeke felsefeye jali Aristoteles ve hatiye ava kirin. Beşeke felsefeyi aniye li tibbê zêde kiriye. û îja em li ji aliyê din ve lê binêrin heman rew ji bo felsefeyê jî kiriye. Razî di felsefeya İslamê de fikra tabîyûnê parastiye heta pêşengiya vê fikrê kiriye. Li gor şîrovekarên razî bingeha vê fikrê bi tibbê hatiye ava kirin. Yani perwerdehiya wî ya tibbê, hekîmtiya wî, doktortiya wî, nêrîn û nirxandinê wî yên li ser tibbê rê li ber fikra tabîyûnê vekiriye. Gotina te dibirin bibore ev tabîyûn çi ye? Yani çi diparêze dikare hinekî vê têgehê ji me re vekî rave bike? Tabîyûn di felsefeya İslamê de navê bizavekê ye. Koka wî ji tebiatê tê wek naturalizm jî tê zanîn. An wek xwezaparêzî em karin bi nav bikin li gor vê nêrînê her tişt di nav xwezayê de ye. Wext, mekan, nefs, xweda van tişta ne li derveyê xwezayê ne di nav xwezayê de cih digirin. Razî gava van nêrînên xwe van fikrê xwe ava dike li felsefeya filozofên berî Sokrates dinêre, li filozofên presokratîk dinêre. Kî bûn ew filozofên presokratîk? Filozofên ku li ser xwezayê disekinîn, li ser xwezayê lêkolîn dikirin. Ku çawa em bêjin ji xwe ji ber van sedema wek filozofên xwezayê jî hatibûn bu nav kirin wek Thales, Anaximenes, Empedokles, Anaximandros, Demokritos. Nêrînên raziyên li ser tabîyûnê deîzmê derdixe pêşberî me. Li gor deîzmê Xwedê gerdûnê afrandiye lê dûre qet müdaxale nekiriye. Yani pêxember, pirtûkên pîroz û tiştên din di navê pergalê de cî nagire. Piştî afrandina gerdûnê Xwedê müdahale nekiriye û tişteke wek li jiyanê zêde nekiriye. Viya jî wek deîzm tê bi nav kirin. Îja divê çarçoveyê de em rexneyên raziyên ser van mijaran dibînin. Yani razî dibêje hemû mirov ji aliyê afrandinê, afrinebûnê wek hevin. Loma nabe ku kesên ji aliyê aqlî û ruhî bilindtir derkevin û riya baş li ber mirovan bixin. Yani meqama pêxembertiyê rexne dike. Mucizeyan rexne dike. Dibêje tiştên ku wek mucize hatine bi nav kirin tenê efsane ne. Dibêje dînên li ser cîhanê di navbera mirovan de dibin sedema şerên mezin û mirovahiyê ber bi xerabiyeke ve dibin. Dîsa felsefe û dînê dide berhevdû dibêje berhemên felsefî ji pirtûkên dînî bêtir fêdeyê didin mirovan. Gava em li van rexneyên wî dinêrin ji bo van rexneyan sînoreke derdkeve pêşberî me ev jî xweza ye. Tiştên ku li derveyê xwezayê ne nikarin di nav xwezayê de cî bigirin rexne kiriye vana her tiştî di nav xwezayê de nirxandiye. Deîzma wî jî ji xwe girêdayî van fikra ye. Li gor şert û mercên wê demê gava em dinêrin bi rastî jî fikr û rexneyên cuda û balkêş aniye ziman. Spas dikim Murat ji ber ku ev têgeh ji bo min têgeheke nû bû ez ketim navberê em ji cê mayê dawam bikin. Belê me behsa miqala çi dikir?
تبو فلسفه يعني تكليه تبو فلسفه برسيبو تگوتو نيرين ونرخاندين نوي لسر تبي ريل بر فكره طبيعي ودك ما شاء الله تشتكيش بيرناكي سezgin بله مور گوتو يعني واي تو ورد بيجي ناي بيرام مور گوتو رازي بياوي سينورا که خورت نخنافت بو فلسفه لگور رازی تبو فلسفه جه همان چافکانی درکتنه و همان ریبازین لیکولینه بکارتینن اجبر وان سدمان نابه کو فلسفه جالی پیشکتنه و لدو تبه بمینه آن تبه درباس بکه د فلسفه رازی ده ام باندورا کیجان فیلوزوفان دبینن مراد یعنی هر زیاده دبن باندورا کیجان فیلوزوفان دمایه رازی د فلسفه اسلامی ده آن نه به تواهی دناف فیلوزوفان ده شو بری یکی الکندی بری الکندی چاوا بیجم ana Aristoteles de felsefe İslami de naveke gringe. Beli. Le razi jigelek aliyan ve le diji Aristoteles'e. De peşte belki hem servana bisekinin peş tego de bin bandura kijan filozofan demeye peşi ez bejim de bin bandura ki de nemaye. Yani elbet bandura Aristoteles tisal serheye le jigelek aliyan ve le diji Aristoteles'e. De felsefeyi de xuvek xundekari Sokrates u Platon ditiye. Ligor razi Sokrates mamoste hemu filozofane. Liver jivek rexneyek davi Aristoteles. Çünkü Aristoteles de felsefe İslami'de vek muallimi evvel hatiye binafkirin. Razi viya kabul nake de be vek Sokrates yani ne Aristoteles'e. Xenci Sokrates em de berhemen de nav u Chopin filozofin denci dibin vek Pisagor o filozofin Pisagor Parez, Demokritos, Platon u her çıkas brexneyi beji em Aristoteles, Chopa Aristoteles disa dibinin. Gava em devan filozofan dinirin em dibinin ku tişten parastine, tişten gotine jigelek aliyan ve jihev cudane. Razi dinirinin xuyen felsefeyi de liservan cudahiyan sekiniye. Dibêje felsefe tücar ve xwe nemaye wê nemîne wê tim û tim biguhere. Ev guhertin jî bi saya cudahiyên di navbera filozofan de derdikeve pêş. Yani dibêje filozof ne ew kesên ku xwediyê heqîqetê ne eger xwediyê heqîqetê bûn wê di navbera wan de ji xwe tu cudahî tu nebana heqîqet yeke naguhere. Filozof dibêje filozof ne xwediyê heqîqetê ne lê diriye heqîqetê de ne û li heqîqetê digerin. Ev cudahî jî dibe rê li ber cudahiya felsefeyê vedike. Murad felsefe razî de te behsa Sokrates kir te got razî Sokrates wek mamosteyê hemû filozofan dîtiye. Belê sezgin te pirsî doma min qal kir yani. Belê. Ne wer? Belê. Li ser felsefeya razî bandora fikrên Sokrates çawa çêbûye ya çêbûye çê nebûye eger çêbûbe li ser kîjan beşan em vê bandorê dibînin. Belê di felsefe razî de bandora felsefe Sokrates heye. Sokrates wek filozofekî rasyonalîst tim em çawa bêjin tim qala giringiya aqil dikir û aqil derdixist pêş. Ev rasyonalizm di felsefe razî de jî heye. Li gor razî di rêya heqîqetê de xêncî aqil pêdiviya me bi tu hêz û rêgezê tu neye. Razî di nêrînên xwe yên ser ehlaqê de jî giringiya aqil diparêze ev jî ji xwe bandora Sokrates e. Wek Sokrates etîkeke rasyonalîst derdixe pêş yani etîkeke entelektûalîst derdixe pêş. Murat te got bi taybetî di nêrînên wê yên li ser ehlaqê de em bandora Sokrates dibînin. Nêrînên wê yên li ser etîkê çi ne? Nêrînên razî. Yani etik an felsefeye ahlakı de felsefe Yunan'a antikte beşeke gringe jali Aristoteles ve hatı bu avakırın felsefeye ahlakı de felsefeye İslami deji gringi axu parastiye. Murat bu bore ez dîsan bikevin navberê. Sezgin dibêjî bibore yani her jar gotnam dibrî wer navê. Ez nepirsim yani direkt ez bipirsim tu pirsim. Kerem ke bipirse.
ev yek bala mikişan tu etik û felsefeya ahlakê bi hev re bikartîne van her du têgehan etik û ahlak jî di heman wateyê de ne yani ez werzanim etik û felsefeya ahlakê di heman wateyê de ne etik û ahlak ji hev cuda ne yani taybetmendiyeke wanê hevpar jî heye çawa ana etik bi peyveke Yunaniye çi ye etik felsefeya ahlakê ye wek navê disîplînekî ahlak û etik taybetmendiyeke wanê hevpar heye çi ye tevgerê mirovan e lê cudahî piştî dest pê dike ahlak li ser tevgerê mirovan qaydeyan datîne dibe wer neke viya bike wîsa rûnî wîsa xeber nede viya bike viya neke li ser belê li ser tevgerê mirovan qaydeyan datîne lê etik li ser tevgerê mirovan qaydeyan da nayne tenê li ser wan lêkolîn dike yani dibe tevgerê baş çi ye tevgerê xerab çi ye etik sînor datîne dibe baş viya ye viya bike tespîta dike garibêjin yani tişta diyar dike belê lê etik viya nake etik lêpirsîneke dike loma etik û ahlak her çiqa her du jî mijara wan tevger bin jî tevgerê mirovan bin jî ji aliyê çawan bêjin lêkolînê û diyarkirina qaydeyan ji hev vedqetin gelek spas ji ber ku her du têge jî gelek caran devla hev tê bikaranîn carna devla etik ahlak devla ahlakê etik yani etik û felsefeya ahlakê di heman wateyê de ne lê etik û ahlak ji hev çawan bêjin ji hev cuda ne bela sebeb min gotina te nebirî yani me tiştekî zelal kir bel kerem ki te qala etika razî dikir di etika razî de bandora du filozofan em dibînin Sokrates û Platon Sokrates bi rasyonalîteya xwe Platon jî bi psikolojiya xwe li ser nêrînên razî yên felsefeya ahlakê bandorê kirine gavam dibên psikolojiya Platon psikolojiya moderna îro biranê bîrame psîke ji xwe bi Yunanî rihe psikolojî jî wek zanîna rihê yani gavam dibên psikolojiya Platon nêrînên Platon yên li ser rihê birabe bîrame em qala psikolojiya moderna îro nakin razî di ahlakê de yani di tevgerê mirovan de bi taybetî li ser aqil sekiniye em di berhemên wî de jî vê taybetmendiyê dibînin ew berhemekî wî heye bi navê et tibb û ruhanî bi giringiya aqil dest pê dike ku armanca vê berhemê belkî ji navê wî jî hatibe fehm kirin tibb û ruhanî avakirina tendurustiya beden û rihê mirovan e berhem bi giringiya aqil dest pê dike sedema viya jî wîsa diyar dike razî dibêje hemû tiştên baş û bifêde bi saya aqil bi rêya aqil tên bi dest xistin mirov bi saya aqil ji heywanan û ji dînan vediqetin lê di etika razî de xêncî aqil em hêzeke din jî dibînin ew jî îrade ye viyan e li gor razî mirov bi aqil û îradeyê nefsa xwe kontrol dike daxwaz û arezûyên xwe kontrol dike ev taybetmendî jî mirovan ji heywanan bilindtir dike çimkî li gor razî tiştê herî giring em bêjin bi cîanîtina daxwaz û arezûyan nine a herî giring ev e ku mirov bi rêya aqil fikrîna xwe çawa em bêjin bi rêya aqil û fikrîna xwe karibe ku viyana xwe kontrol bike îradeya xwe kontrol bike beden wek amûrek tenê ji bo daxwazên rih bîne cî heye lê rih wek puxteya mirovan derdikeve pêş û ji sê beşan pêk tê li vir jî ji xwe em êdî psikolojiya Platon dibînin û nêrînên Platon yên li ser rihê dibînin li vir me got ji sê beşan pêk tê rihê mirovan li gor razî rihê rasyonel rihê heywanî û rihê nebatî piştî vê dabeşkirinê jî ruh ji xwe dike du alî ew jî rihê rasyonel û rihê îrasyonel e Murat gava
تقالا اتیکه کر تگور رازی لسر تفگرین مروفان دسکنه لسر تفگرین باش و نباش دنافبرا درح و تفگرین مروفان ده گریدانه که تکیلیه که چاوه هیه yani başi û xerabî Belê. di felsefe ahlakê de di etîkê de du têgehên sereke ne gava mirov berê xwe nedin xerabiyê û tim ber bi başiyê ve herin fazilet derdikeve holê wek xwîpakî jî em karin binav bikin bi dabeşkirina rih ve razî nîşanî me dide ku tevgerên baş an xwîpakî çawa dertê holê ana li gor razî gava rihê rasyonel rihê îrasyonel kontrol bike û karibe hukmê li ser bike mirov dikare daxwaz û areziyên xwe kontrol bike û mirov dikare başî û xerabiyê ji hev veqetîne fehm bike û ji xerabiyê dûr bisekine yani bi vî awayî mirov dikare ji xerabiyê dûr bisekine timberê xwe bide başiyê û bigîje xwîpakiyê ev mesele di etîka Sokrates'te jî hebû eger bê bîrate Sokrates digo sedema xerabiyê cehalet e nezanî ye digo eger mirov bi rastî jî zanibe xerabî çi ye wê fehm bike ku xerabî tiştekê xerab e û ji xerabiyê dûr bisekine îja em vê tiştê di etîka razî de jî dibînin razî dibêje mirov bi rêya aqil û bikaranîna rihê rasyonel dikarin ji xerabiyê dûr bisekinin û dikarin bigîjin feziletê xwîpakiyê ji bo viya jî felsefe lazim e li gor Ebu Bekir Errazî yani ji bo aqil tim di pêş de be aqil rêya rast nîşanî me bide pêvajoyeke fikrînê lazim e dawiya dawî dibêje mirov bi rêya felsefeyê digîjin xwîpakî û feziletê bereva jî wiya gava em pêvajoyê jaliyê kedin ve li pêvajoyê binêrin gava rihê îrasyonel li ser rihê rasyonel hukmê bike û kontrol bike xerabî derdikeve meydanê û mirov ji feziletê dûr dikevin di vê rewşê de rih ji eslê xwe dûr dikeve û girêdayê dinyayê girêdayê tiştên dinyayê girêdayên tiştên maddeyî girêdayê maddeyê dimîne û bi vî awayî ne mümkün e azad tev bigere li vir dîsa Sokrates derdikeve pêşberî me di diyaloga Phaidona Platon de gotineke Sokratesê ye ji bo felsefeyê dibêje Sokrates yani wek pênaseyeke felsefeyê dike dibêje felsefe ew tişt ku meriv zanibe bimre meriv zanibe haziriya mirinê bike rih bi rêya felsefeyê jî ji daxwaz û areziyên xwe xelas dibe û digîje azadiyê bi rêya felsefeyê ji çerxa çawan bêjin ew çerxa jiyanê ew çerxa ku di nav zayîn û mirinê de xelas dibe û digîje asta nemiriye bi rêya felsefeyê belê yani Sokrates mala wî ava li ber mirinê jî dîsa artîstiya xwe kiriye dibe felsefe ew tiştek ku me ra zanibe bimre rihê wî şad be Murat pirsê me ew qas bûn eger hebe gotineke tê dawî ser razî kerem ki yan em biqedîn esbê ya niha gotineke min ê dawî çawa bêjin yani tiştê li ser razî bêjim arastîn hene xuyayê em ê bernameyek din jî li ser çêkin lê ev ji bo vê bernameyê dibêm beste tiştên me li ser razî got yani ji bo bernameya bê wê bingehek baş ava bike tişteke bêjim tuneye gelek spas vê çayê spas baş serçava em xatir bixwazin belê em xatir bixwazin guhdarên hêja heta bernameyeke din mijareke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin bi xatirê we bi xatirê we
قهوه و فلسفه